Belê, spêde baş Serkov Seher. Ez li gundê Dêra Gijnîk im ku dikevîte sinorê nahiya Mangêşkê ser parêzgeha Dihokê ve. Li vî gundî deyk û babên heyranî bi hindê bi nav û deng in ku ew şitên kelepûrî, ew tiştên kelepûrî yên ku ji bab û bapîran kar pê dikir lê niha de wekû mûzexaneyekê di nava mala xwe de helgirtîne û şiyayîne evan tiştên kelûpelên kelepûrî û her wisa ew ên folklorî di nav mala xwe de parêzin. Em pitir zanyariyan ji wan werbigrîn eger kerem kene vêrê. Deyka heyranî em ji te dest pê bikeyn. Carê çend tişt di vêrê ve hene ku berê de hatine bikarînan? Xwedê hema hemî tiştê tê de hatîne tê de tê hatîne bikarînan. Bes vêca mirov nizanitin meselen kanê kîj bo kîj demî hatiye bikarînan. Baş ev tişte çawa bi dest hewe dikevin? Xwedê gelek bi zehmet. Çiko nemayne her cihekê em ez û babê heyranî çînê em pisyara wana dikeyn gelek dê bêjin willa me gelek tişt hebûn mala we kî dê çi lê ket me hê tav hetîn gelek ciha jî yanî em sipasiya we dikeyn heke tiştekê çendê biçûk jî bît pêşkêşî me dikin dibêjin bila bo we diyarî bîtin. Baş ev hizret çawa bi we çêbû hîn yek ji jorên mala xwe ku bi taybetî jî joreke wisa mezin bikene cihekê kelepûrî? Xwedê ew hizir bo me şindê vegerêtin nemana va tişta yanî heçî tiştê te havêt çû ber zebî ew nema. Bi ji her tiştekê ji nav çû bimirîtin yanî em dibêjin dîrok dê berze bît bab û bapîrên me xebata wa va tişta kirî dê berze bin çiku eve ne tiştekî kêm e heta bapîrên me babên me cuhniyek çêkirî distarek çêkirî û kar û parê xwe pê kirîn û pêdivî ber destê kesê nebîn lazim e em jî rêzê li wa tiştê wisa bigirîn û berçav wergirîn û danîne cihekê baş. Baş em gelek tişta dibînîn ku taybet bi afireta ve digirêdayîne. Navê wan çi ne? Xwedê ew afretê tu heke dibêjin yê berê wekî deyk û pîrê me ew ne hema bes afret bûn. Ew kargeh bûn bo her tiştekî. Wele ku nexwandî û nenivîsayî bîn belê wana hinde nexş û nîgar çê dikirin. Hem mehfîl bane, parzîn ban, çante ban, hem me digotê ser helaqê dîwara bo nimûne balîf nexşandin û bo hemî ev tişte dikirin. Da mala xwe pê ciwan ken û kar û barê wana hemî tişt ji destê wana bî. Ji ege yek berdest bît heta ez û babê heyranî tax bîn bo me êkê bîne nîşa bînera jî bê. Wekî cihal an parzînk. Hema bi keyfa te kîşkê berdest bit bo me wî bîne. Parzînkê berdestê te. Babê heyranî ev tiştên di vêrê ve dihêne dîtin mêjûwa wan bû kengî vedigerît bo nimûne ev wênê li pişt min diyar yan jî hindek ji kelûpelên asinî ne. Xwedê mêja wan a gelek kevn in yanî hinek em dizanin mêja wan hineka jî em nizanin çunka ew em nizanin em neşin ser xwe bikene mal. Ev ez heyî ten kevn ihtimal heyî 200 sal 250 sal 100 sal hene yanî hene nav de. Baş eger harîkariya we bête kirin hîn cihekî veken Hîn çend pitir van tişta xirve bikin? Bêguman, bêguman em çi biga bikê yanî çekê wisa çêke nimûne li devera Badîna yanî şewir ba bêne mîna biga bikê çê me gerekê li Beytotê gerekê ji derve cihê me yê teng gel bêrê sekê tu dibînî hemî çi me yê serê cihê nake gerekê hey meselen dibîşte min were min filan tiştê hey mê min bar ke min cih nîye ez danimê ez bi te pil girim yanî wek emanet bo bînim pil girim ne. Baş babê heyran ez sosyal medyayê de dibînim. Xelkê biyanî jî seredana we diket. Çi dibêjine hewe? Tên xelkê biyanî tên ji hemî erda ji hemî devera tên yani ew jî çê yani keyfxweşiya me dike gelek yani çê ew dî yek bi wan a çekê ecêb mîne yani tên fikirin sa dikene bêjin ew heşkî beyne ne pişte hemî yan bêjin bo bo bîrê me ne ew ê filan tiştî ew dî filan tiştî ew. Tişteke heyranî ev e çi te Teyne çi dibêjin evî? Evî dibêjin em dibêjinê parzîn. Belê ev e dayikêt me hemî şol pê dikirin heta biçikêt xwe dikirine tê de cilk û berêt xwe xir ev e karê destê wan e dibirine meselen çûne ser av û derava balava çûne pê bêrê çûne her tiştekî ev e ke gotî bi xwe kar tîna û karûbarê xwe pê dikirin. Û ji bilî vê çi dît kar tîna ji bilî parzînkî? Çanta jî. Çanta û parzîn bara pitirîn ew hatine karîn. Heke her tişt wekî gorê tu heke dibêjin rêsî, wekî saqa, wekî mehfîr wana bi xwe bi xwe bi destê xwe çê dikirin dana ne. Ev e jî xir te gotî karê destî ye. Belê ev e xir. Eger nexşê wî diyar bît. Wele ku kevne jî bes yê kevne jî bes heku dibêjin bi xwe nexşandin û hunerê tona berexdê eger vê gavê em dixwandîne em nizanîn va nexş û nîgara bawer bike wekî wana bi derbixîn û ewana nexwandî û nenivîsayî hemî wekî êk xîçê to ew ê tona bi xwe dirist kirin. Bi rastî jî rengekî ciwan e. Serko Seher, eger wênegirt gel min de harîkar bît, ji vî layî heta vî layî ew tiştên keleporiyên ku çendîn sala hatine parastin di vê malê de dê ku babên heya nîşiyayîne ewana biparêzin. Her wisa hebûna ewan amîrên ku Beriya çendîn sala ji bo jiyankirinê dihatine bikarînan an karobarên xwe yên rojane dihatine bikarînan. Her wisa wekû di wêneyê de diyar yanî hindek ji ewan amîrên wekû distar her wisa conî eve dihatine bikarînan ji bo hêrana genimî û her wisa hindek berdên Gelekên kevn her wisa kelûpelên kevnên ku di serdemekî de ji bo jiyankirinê tatine bikarînan hemî li vê malê hatine parastin û şiyayne şiyayne bi rengekî baş biparêzin û her wisa ev mala bibîte wekû muzexaneyeka biçîk û xelk jî demê seredana vê rê diket bîrhatinên xwe digel van kelûpelanî diket. Bele.